Ehmed Silêman cîgirê sekreterê Partiya Pêşverû li stûdyo mîvanê min e. Kak Ehmed bi xêr hatî. Gelek spas ji bo te û ji bo Rûdaw û temaşevan. Sax bî. Ev demeke me hev Zû de. Nedîtiye ne zû de. Ez dema hatim Qamîşlo ez bûm mîvanê te jî xweş bû. Bi xêr hatî Kurdistanê, bi xêr hatî Rûdawê. Ev çi proje ye kak Ehmed di navbera we û Partiya El Wehdê de? Ê wela kak Dilbixwîn tu dizanî rewşa Sûriye bi giştî îro yanî di qonaxek gelek xerab de yî. Tu hêviya çareserîk siyasî tune, îtîfaqek navdewletî tune. Li aliyê nav xwe wek xelkê Sûriye bi xwe biryara wan ne dest wan de ne. Îrada wan gelekî bi alî rewş xerabtir dibe hêdî hêdî. Her wiha jî li deverê me wek çi di nav xwe de wek Kurd li deverê ge em û xelkê îro bi navê Şemal Şerq li Furat hatî naskirin, Ereb hene, Suryan hen, ew hene. Ev deverana jî ne tenê îca rewşa wa xerab e, di bin xeteriyek bi rastî tehdîdek cidî rojane. Û li wî alî jî ew tefahuma siyasî nehatî dîtin. Di nav xelkê Sûriya jî her wiha. Û her partiyek li alî xwe nirîna wê heye. Yanî me dît em ji xwe dest pê bikin ew nirînên partiyê êg em wek hev difikirin. Û ev têkiliyê me û Partiya El Wehdê kevn in. Yanî destpêkê di gavake hev peymanek me emze kir wê çaxê bi rehmet bi mamoste Hemîd Derwîş û kak Şêx Alî. Di 15 meha pênca di 2019 hinekî hat rawestandin lê beriya çend mehekî yanî belkî tu karibî zêdî salekê dîsa jî em li wê danûstendinê xwe vegeriyan wek di mekteb siyasî me bi hev re nîqaşek kir ge rewşek lazim dibe, nerînek lazim dibe, karek lazim dibe em destê xwe li ber xwe di wilo berdin tiştekî xerab e yanî em karibin yanî alîkar bin bi rewşa xwe re yanî ji vî alî di nerînê me her dua jî nêzîkî hevdû bûn em giyan vê vê mîsaqa gi îro hatî îlan kirin ev nerîna muşterek. Ev vê tenê di navbera we we de bimîne yanî tenê di navbera Partiya Pêşverû El Wehdê de bimîne yan jî hûn difikirin partiyên din bixin nava vê projeyê? Bêgoman em bi hêvî nî jî gi eveya yanî bibe firehtir bibe ev nerîn. Û ev nerîn jî ne tiştekî li cem me wek me wilo dîtî, lê bê goman gava sibe danûstendinek di nav hêzên bi hêzên din re, bi terefên din re ev mesele bê û nîqaşkirin. Bawer bik tiştê tê de hatî piraniyê tevgera siyasî kurdî sûrî li ser erê dike, lê bê goman kêmanî jî tê de hene, nerînê kêm tê de hene, cuda tê de hene, belkî hinek hene van nerîna qebûl jî nakin. Ême em vekirîn li ser van nîqaşatê. Heger yanî me ew qane kir, wan em qane kirin, ev mîsaq bi rengekî gi çawa em tev de erê bikin li ser berfirehtir bibe, hêzên siyasî bêtir. Lê bingeha wê jî ji bo gi yanî nasnama Kurdê Sûriye ew a gi îro têşit Sûriye de, a gi winda dibe. Mafê Kurdê Sûriye Winda dibe kak Ehmed. Winda dibe gelekî. Yanî metirsî xeter li ser nasnameya Kurdî li Sûriye heye bi rastî? Gelekî. Yanî carekê îro tu nirîna rejîmê binere tê binere ji xwe berê ew tu erêkirin li ser pirsa kurdî li cem wê tune yî. Îro ne tenê ji alî wan de opozîsyon bi xwe jî cê mexabiniyê yî gi nirîna wê selbî li ser qeziya kurdî û mafê kurd di hundirê Sûriye de. Wilo jî xelkê Sûriye jî di bin tesîra her du aliya de îca ew jî nirîna wê selbî ye. Di nav me de bi xwe bi xwe wek kurd Yanî em jî nakokiyê nav me, nirînên ne wek hev, em wan problemê di nav xwe nikarin çareser bikin, em bi rastî pirsa me winda dibe. Em tişkî dibêjin, partîk dê tişkî dibêje, hêzek dê tişkî dibêje, ENKS tişkî dibêje, PYD tişkî dibêje. Hêviya gi Kurd li Sûriye çi bibêje bi wê gotina wek hev, Belkî em karibin tesîrê li biryara hundirê Sûriye bi xelkê Sûriyar bikin, belkî em karibin tesîrê li biryara navdewletî bikin, belkî em karibin tesîrê li wan dewletê gi êm em hez dikin gi em wek dewletê cîran sibe Sûriye bê avakirin û ew yek ji tiştê gi me gotiye em cîranê bi Sûriye bi xwe re wek erebî dibê mutesalih bi bi cîranê xwe re jî her wiha yanî em îro derîba hinek tişt datînin Ne projeyê Kurdê Sûriyeyê, ne projeyê xelkê Sûriyeyê. Sûriye hêdî hêdî winda dibe di nav xelkê de, di van destwerdanak di hundirê wê de Sûriye tê di winda dibe. Em jî wek du partiyê siyasî ji bo Sûriye xebata me yanî çareseriya siyasî di Sûriye de peyde nebe gelek zehmet e a Kurda jî di menatiqê wan de peyde bibe. Kak Ehmed hûn her du partî jî yanî hem Partiya Pêşverû hem jî Partiya El-Wehdê Bi qasî ku ez agahdar im dizanin hûn her du partî di wê nerînê de ne ku pirsa Kurd li Şamê çareser dibe. Yanî rehmetî Mamosta Hemîdê Hecderwî jî her demê ev behs dikir û û û Mihedîn Şêxalî jî di wê nerînê de ye. Baş e li gor yanî projeyeke we heye. Konsepteke we heye ev pirs çawa li Şamê tê çareserkirin? Yanî ew wek em nas bikin pirsa kurdî li ku çareser dibe ev heya tiştekî gelekî giring e. Yanî ev gelo pirsa me li Enqera hel dibe, li Bexdê hel dibe, li Tehran hel dibe, bi kîjan bi kê re hel dibe? Ev bi xelkê Sûriye re hel dibe. Xelkê Sûriye Şam temsîla wê dike. Belkî ev hikûmet be, belkî yekî dibe. Tim wê pirsa me di hundirê Sûriye de bi xelkê Sûriye li Şamê hel dibe. Ev yek. A didwa, bêguman îro ev rejîm bi xwe jî anha desthilatek tu dibînî yanî şer'iyeta wê hîn berdewam e. Hîn kesekî yanî piştî 12 sala em lê dinarin ki çawa vegera wê li Camea Erebî, sefaratê dewletê Erebî lê vedibin. Heta dewletek wek Emrîka gava ku em wan dibînin dibêje em nehatine, em Sûriya nîzama wê tê dibin guhertin. Em dixwazin silûkê bê guhertin. Ê baş wexta ku îradak dewlî tune be, îradak îqlîmî tune be, ji xwe hêza Sûriya û xelkê Sûriya tune van guhertina bi cî bikin. Ê me Roja ku destpêka bi navê Şoreşa Sûriye hat ewkirin, hêviya me jî wek xelkê Sûriye ew bû û taybet Kurd ji kevn de yanî dêşiyan di wan siyasatê ku li ser wan dihatin meşandin, rê hat peydekirin me digot belkî bibe sebebê guhertinekê, em jî wek Kurd di nav de mafê xwe bibînin. Lê mexabin rewşa Sewrê alîkî distend, bi rengekî diçû, îro bê bêtir şerekî nav xwe, îro şerê bi irhabê re, îro her tişt tê binavkirin bes ji bo dîmoqratiyetê xebat tune. Ji bo xatirê pêşveçûna Sûriye û musteqbelê Sûriye xebat tune. Bilakis ev tev diketin cîkî qonaxek teng de. Lê ême jî em wek partîkê em bawer in, ev her du partî jî bi wêna bawer in. Tevgera siyasî kurdî jî baweriya wê ew bû xebata xwe bi qasî ji bo mafê xwe dike, ji bo dîmoqratiyetê di Sûriye dike. Baş e. Te Esed serokê Sûriyê gazî we kir ku hûn biçin Şamê hevdîtinê pêk bînin ne? Destpêka 2011 ew dem bûn ne? Belê. Hûn neçûn. Hûn poşman in, hûn dibêjin xwezî wê demê em biçiyana me Esed dîtiba? Ê me yanî em em gelkî zû yanî 2014 mamoste Hemîd Nedwak li vê dekê li Hewlêrê çêkir. Di wê nedwê de eşkere got me gelek şaş kir di wê qerara xwe de. Gerek hûn biçiyana. Gerek em çûbana. Çima ji ber ku xelkê Sûriye yanî aha li vê Kurdistana Iraqê tev xera kirin û wêran kirin û ew tim yanî qereya biryara Qiyada Kurdî Kurdistanî li Iraqê gi wan têkiliya ya wan danûstendina wan mufawedatan nesekinîne. Ême yanî em berê li musaedekî digeriyan. Serokê Cemhûriyê xwest û di zerfekî di hîn yanî ew rewş nehatibû giyabû vay qonaxa gi îro jî tê de. Anha belkî nema bi dest me dikeve. Wê çaxê belkî ev ê rejîmê karîbû gelek tişt tenazulat kiribana îro xurttir dibe. Em jî ne di wê hêza karibin Tiştê xwe li ser Baş e wê demê tê çawa mafê xwe li Şamê bi dest xwe ve bînî? Yanî edî hikûmet edî biborîne edî hikûmet dî destelata Sûriyê Kurdan wek berê muxatab nabîne. Yanî berê mihtac bû belkî pêwîst bû dixwest ku bi Kurdan re dest dest bi danûstandina bike. Esed yan jî Şam amade ye bo re bide û bistîne? Ne Esed belkî îro ez jî dibêjim belkî ew jî û belkî yanî rejîm bi tevayî îro ne Yanî hazir e van têkiliya bi ya wan danûstendina ya bigihê mufewedatna. Na. Xaseten gi rewşa wê girêdayî bi wan ew têkiliyên navdewletî û herêmî. Ew di wê de îro xwe diparêze bi têkiliyê xwe bi Îranê re, bi têkiliyê xwe bi Rûsya re, bi Sînê re. Ew danûstendina wê îro gi navdewletî meselen ji dêvla wê re xebatek bi Tirkiye re dibe. Bêtir îro hebûna xwe û nebûna xwe û pêşeroja xwe wek rejîm dibîne di wan têkiliya de. Ji bo wêna jî ne gelekî wilo muhtacî li gel xelkê Sûriye vegere. Bes ev her berdewam nake. Yanî îro tu îro bina, sibe na, dusbe na kengî dibe çareseriya siyasî bi xelkê Sûriyeyê di nav xelkê Sûriye de ye. Ême em hez dikin îro ev rejîm bi xwe xwedî projakê bi ji bo xatirê pirsa Sûrî û ji bo pirsa Kurdî jî. Em tê de ême amade ne. Lê tu bibêjî zehmetiyê wê gelek in, ez ji te re dibêjim zehmetiyê wê gelek in. Şert û zirûf jî belkî hatine guhertin lê em berdewam in li ser. Aha. Kak Ehmed, hûn dixwazin çi mafên Kurdan hebin li Sûrî? Ê ême Yani hûn sibê biborin. Sibê hûn çûne Şamê, çenteyek dest we de ye, daxwazên we di wî çentî de ne. Hûn diçin Şamê. Hûn daxwaza çi dikin ji Şamê? Em yanî yek jê Di bi nisbet me wek Kurd di Sûriye îtîrafek destûrî bi Kurd bê nas yanî Kurd nas bibe di tirê vî welatî de. Yanî tu dineri carekê mesûlekî Sûrî radibe wexta gi yanî bi hacet be wê bibêje Kurd perçak ji xelkê Sûriye in, ji nesîcê îctîmaî Sûriye in wê her tiştê xweş di heqê wan dibêje. Gava gi ew têkilî xera dibin wê bibêjin Kurd înfîsalî ne, Kurd ew in. Êm em dibêjin îtîrafek destûrî bi Kurd bê naskirin em. Perçak ji xelkê vî welatî ne. Nema yekî desthilat ya yekî din di hundirê Sûriye de mumkin e wexta gotinek wilo bêje ez dawa muhakemayî bikim. Divê ez nas bibim, mafê min bê naskirin ji ber pirsa kurdî ne wek pirsa kurdî li Tirkiyeyê, li Iraqê, li Îranê ye. Gelek taybetmendiya wê guhar dît. Bi kurdek li Sûriye divê xwedî maf bi dîtarê helek wetenî di li Şamê jî xwedî hel be, cê wî hebe, li Humus jî cê wî hebe, li Dêra Zorê jî cê wê hebe û ez li Hesekê û li ewê bes xisûsiyeta û ev dewleta nenavbendî ge em di Sûriye de dixwazin. Em dibêjin di aliyê xwe yê qewmî de xisûsiyeta Kurd di menatiqê xwe de bê dîtin. Lê ew di danûstendinê di mufawedata de yê Yanî çi ji kurdar derkeve bêgoman li ser masê ew îca li gor hêza me, li gor qeweta me û li gor wan jî kê. Hêza me kek Ehmed na hêza kurdan em dibînin yanî eskerî heye şerê DAIŞ'ê dikin bargehên Emerîkî li Rojava ne heta na îtîrafeke siyasî bi vê desthilata li Rojava nehatiye kirin rêveberiya xweser hûn ji Rojava dimînin. Pêşeroja vê rêveberiyê çi ye? Ew yek ji yanî yek ji tiştê xeterî li ser deverê me heye. Yanî sibe ev desthilat, ev îdare anka ya Qesedê û tu dizanî êrîşek mezin li ser wê jî heye. Xebatek dibe yanî di wan dewletê herêmî de ê li dijî Kurd dixebitin yan naxwazin ku Kurd Yanî wed'ekî wa bê peydekirin ne li Sûriye û ne li xêrî Sûriye. Bêguman evana yanî her muhawelatê xwe dike ki çilo karibe bi tir ê hêza eskerî bişkîne yek, piştî wê jî vê îdarê jî ji xwe li gor wê jî ew tê herifandin. Heger ew bû yanî ka gelo li gor wê çi proja me heye? Ne îtîfaqek di nav me û Şam de heye. Tirkiye ji xwe yanî tecrîbe bêtir bêtir Efrîn û Serêkaniyê yî û ew tecrîbak gelek te'lî yanî û xuyayî bê çî yanî tunebûna Kurd e. Di aliyê nav xwe de yanî tu avakirina wek tu bê projakî di nav xelkê deverê de jî zehmetî tê de hene ji ber siyasatê me yî şaş jî ji ber destdirêjiya gi çêdibe rê li pêşiya îtîfaqek û tefahumekê di nav mukewinatê mintîqê tê kirin ev tev de Rast e bêguman û ew xebata me û tişta ku bi navdewletî jî hat kirin, yanî Emrîka ji roja roj re hatî mentiqê dibêje ez ji bo xatirê îrhabê û şerê îrhabê ez ji bo DAIŞ hatim. Ez ne ji bo xatirê pirsgirêka kurdî hatim û tiştekî min ji bo pirsgirêka kurdî ev eşkere dibêjî yanî ne bi her hêzek kurdî re ev danûstendin hatî kirin ev hatî gotin. Ê me jî me digot yanî em çilo karibin yanî hinek Gav bavêjin di aliyê wek waqiekî bi cî bikin bê avakirin. Derfetek hebû ew hîwara kurdî kurdî bi Emrîkan. Emrîkan ji bo çi dixwest? Emrîkan dixwest wê hîwarê bi ser bixe ji ber gi karibe bibêje ne PYD tenê wek hêzeke siyasî, vayê etrafê siyasî bi tevahî tê de ne. Çima diyalog neçû serî kek Ehmed? Ne kurd tenê ne, ne kurd tenê ne, vayê ereb hene, suryan hene. 5 milyon însan ji Reqqa hetanî Berava Mezin heta bi Kobanê îro wexta ku di projakê de bi yanî ez dibêjim wê çaxê em karin dextekê li ser Emrîka û li ser Rûsya û li ser van dewleta bikin parastina van xelka derûrî ye. Lê heger bibe di warê siyasî ev ê gi îro wek wê dimeşe ji yek alî hêç em nikarin ne Emrîka kare alîkariya me bike û naxwaz jî alîkar Divê rêveberiya xweser çi bike meselen? Di destpêka wê de ew tefahuma siyasî di nav tevgera siyasî kurdî de. Yanî ne rêveberî, rêveberî nikare wê meselê bike. Ê desthilatê ser rêveberiyê ew divê wê bike. Îro Qesedê yanî ji her kesî bêtir belkî berpirsyar e û ez yanî wek ez Qesedê nas dikim, wek di wê hîwarê de mewqifê yanî berêz Mezlûm min nas dikir, gelek dixwest ev îtîfaq here serî. Çima neçû serî? Lê ew ew aliyê siyasî îca dibe tiştekî din yanî lilesef şedîd em hatin Di wan danûstendina de em Biborîne kek Ehmed. Sebeb çi bû neçû serî? Yanî Qesedê dixwest biçe serî, tedexulatê destêwerdanên derve yên siyasî hebûn li ser wê yekê ji ber wê yekê bi ser neket? Zêdî ewekê hebû. Tirkiye hêç qebûl nake yanî Kurd li Sûriye bên cem hevdu û kari tesîrê li biryara Kurdê Sûriye bike. Îran naxwaze ev mesele çareser bibû. Rejîm naxwaze Kurd wilo bigihên îtîfaqekê îro û ew îtîfaqa hanê bibe sebebê ku Amerîkan li piş û quwatê tehalif li piş wê û sibe bibe wed'ek bi nisbet wê wek Kurdistana Iraqê. Qet ev aya tiştekî diyar e. Bes em gelo madam derfet ji me re tê çima em ê wê derfetê li pêşiya xwe bigirin? Ew mesûliyeta van hêzên siyasî bû. Ême wek partî em û wehdê wê çaxê jî em tev li wan diyalogan nebûn bi qerar. Lê tev wêna jî em yanî me daxuyaniyê xwe û piştgiriya vê îtîfaqê kir heya de qag feşilî tê de û nerîna xwe jî roja ewil me her du partî me nerînê xwe dan. Berêz Mezlûm û wê çaxê jî Sefîr Robak hazir bûn, me got ev rengaya tu îtîfaqa peyde nake. Ev ne Kurdistana Iraqê ye. Ev bi haceta tîmekî berfirehtir li ser hinek îtîfaq bê kirin û sibe kongirkî fireh ji Kurda re bê avakirin, ew kongir bibe sebebê avakirina merceekê. Lê mexabin ji du alî du alî û her du alî jî biryara wan em nizanin li ku yê, li cem kê yê. Yanî Hûn difikirin bi kurtî, zemanê min zêde nema, difikirin bikevin nava rêveberiyê? Ême li cem me yanî îro Encumana Niştimanî Kurdî gava em binerin di proja xwe de, di kar û barê xwe de erê em jê me ensîhab kir ji ber hinek esbab lê îro jî em binerin ke ev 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 encumen karê wê dîtina me, wê nerîna me riya xebatê ji bo xatirê rola xwe yî wetenî a qewmî bibîne em ê sibe em ê daw Bikevin nava encumenê. Baş e. Û her wiha jî enekes yanî ev rêveberî Gava ku qebûl bike em bibin şirîkê biryara wê siyasî. Em wezif tê di gelek zehmet e. Em bibêjin wela wek rengekî îro dibe na bes bibi riyek dan ez bibim şirîkê biryarê ne ge ez tişta li hevdû pe'r bikim na biryara siyasî biryara îdarî biryara wê ez li gor qeweta xwe şirîkê wê biryarê bim. Ez zanim li vir biryar tê stendin em ê sibe tev li wê bibin. Heta anha ne proja vana Ber bi wî alî dire û ne ev jî wê şeraketê qebûl dikin û mexabin rewşa me jî her berdewam e. Zor zor spas. Gelek spas ji te re. Ahmed Silêman cîgirê sekreterê Partiya Pêşverû mîvanê me bûyî. Zor spas. Gelek spas. Destê te sax be. Mala te ava.